Ji bo em bêhtir ronahî bixin li ser revandina siyasetmedar Elî Tengo ji aliyê çekdarên PYD'ê ve zinha berê xwe bidin mêvanê xwe Birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê ku niha bi awayeke rasterast min re birêz hevdema te baş be. Ti zanyarî li ber destên we hene derbarê sedemên rasteqîne ji revandina çalakvan û siyasetmedar Elî Tengo? Spas, silav û rêz. Ême ji xwe Elî wek siyasetmedar, wek welatparêzek ji devera Serê Kaniyê ye. Li partiya me re demek baş kar kir weke rawişkêr, komîta rawişkêr de kar kir. Zarokê wî piştî ew pêra li serê kaniyê çêbûne, ew pîreka xwe li gundê xwe mane. Gundê wî berî serê kaniyê bi 10 kîlometre. Zarokê wî hinek hatine Kurdistanê, Başûr, hinek li Dirbêsiyê ne, belkî li Qamişlo nin. Her demekê ew pîreka xwe tên seredanê ji Zarokê xwe re dikin, zarokê xwe dibînin, bêriya wan dikin. Tişkî bi vî rengî ye yanî ne tu çûn û hatina ke normal e yanî. Vê neqlê berî du roja hatiye îstixbaratê PYD ye ê îdarê ne wî birine ala esas lêkolînekî pê re bikin. Ewila destpêka wê xelkê wê ehlê wî û zarwê wî neanîne ragihandinê û behs nekirin texîr bû. Anha gorî me agihê gihane me dibêjin jê re gotine çê nabê tu çûn û hatinê bike ya tê li serê kaniyê bimînê ya tê li devera ku tu tê wê de dirbêsiyê heger Qamişlo li wê deverê tê bimînê nabê tu herê û werê. Yanî bi rastî ev tiştekî gelekî xerab e, ev tiştekî dihêlê xelkê me bigihê asta yanî bibê xerîb, biyanî di mala xwe de, di welatê xwe de, li ser milk û emlakê xwe, di gundê xwe de. Ev ya bi rastî tiştekî gelekî xerab e. Xwezî karibin ji vî wed'î vegerin. Yek tê baş e gerek anha em spasîkî ji bo Elî û her kesê Xelkê me yî gomanin îro roj li Serê Kaniyê û gundewarê dora Serê Kaniyê û li Efrînê û li Girê Spî heger rast em dibêjin desthilatek dî hatiye li vê dê û karin li ser erda xwe bimînin û berxwedanê bikin ji bo erda xwe berxwedana manê û nema Manê ne berxwedana çekdariyê a manê û nemanê. Îcarê em bên wekû desthilat em ji war bibêjin ya tê li vir bê ya tê li wir bê rastî tiştekî gelekî xerab e wa em em xelkê xwe dikişînin warekî xerab û xelk li bin metirsiyê de wela divê ji em madam wê bibê û dawiya wê jêr bibe bê gotin ya divê zarwê xwe bibînê û ya divê li wir bimînê û nabê dawî Ew ê jî derkevê wê janek dî, êşek dî tevlî va qas jan û êşê me dibe. Em hez dikin xelkê me yê dî karibê bizîvirê û di bin demanat de bê di bin wana xelkê me vegerin. Birêz Newaf te behsê kir ku PYD'ê dixweste lêkolînê pê re bike. Tometa wî çi bû ta ku PYD'ê xweste lêkolînê pê re bike? Ev pirsa yekem ya duyem jî te hişt ku ev pirsyar xwe ferz bike, armanca PYD'ê ji revandina wî çi ye? Armanca ji xwe weke lêkolîna ku hatî û agihiyê gihane me ev ez zêdeyî vê negotine. Ji kîdî li ba me tune tu agihî dî ji xeyrî vêna li ba me tune ji bilî vêna dibêjê tu çima ha tu çoyê çonê dikê ji serê kaniyê deverê ku di bin desthilata PYD de tu çima çûn û hatinê dikê ew çûn û hatin jî sedem Wek min ji we re got, zarwê wî, ehlê wî, kurê wî, keçê wî li vê devera di de ne. Ew û hevjîna xwe manin ser li gundê xwe û gundê berî Serêkaniyê bi 10 kîlometr. Navê gund bi erebî tê gotin Til Sexer. Ev yek. A dinî. PYD çima vî karî dike? Min ez wilo bi sifkayî lê nanerim, ez bi xirabî lê dinerim. Ji heqê min e jî ez bi xirabî lê binerim. Wexteya ku tu vê dibêjî ji xelkê re dibêjî ê tu mayî, ê ku ma di bin hukmê desthilata ku desthilata ku hatiye serê kaniyê tu ya divê tu di bin wan de bînî ya tu hatûçûn hinekê ev ya çiçekê xirab e hatina wî demikiye hatiye zaroyê xwe bibînê hatiye Baş. Di nerîna te de birêz Newaf, birêz Newaf di nerîna te de armanc çi ye ji revandina Elî Tengo? Armanc metirsîkî dixine zikê xelkê de, zikê welatparêza de ê ku çendekî ku mane metirsî dikeve zikê wan de divê hatûçûyê nekin yan divê li ser wê erdê nemînin ew erdaya jî derketine bi rastî tiştekî ez dibînim gelekî xerab e di asta xiyanetê de bi xelkê me re dikin miletê me re. Birêz Newaf, di vê dema hestiyar de ku li gorî hatiye belavkirin, biryar e di kêmê heftiyekî de danûstandin careke din dest pê bikin. Revandina Elî Tengo û berî niha jî revandina Fener Mehmûd ta çiqasî bandora wê ya nerînî li ser danûstandinê di navbera her du aliyên kurdî-kurdî de heye di demekî de ku çavê cadeya kurdî li serkeftina van danûstandinan e. Ji xwe bandora wê bêhêviyê çêdike, bêhêviyê ji xelkê me û miletê me re çêdike ê ku her wextî jî hez dike û omîda wî û keyfxweşiya wî, xweşhaliya wî bi berdewamiya guftogoyê diyalogê heye. Anha di vê dema hanê de weke Encûmena Niştîmanî Kurdî amadebûna xwe diyar kiriye ji xelkê xwe re amade ye li ser ku şewat û girtin û revandina xelkê me û paregê partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî û ê Encûmena Niştîmanî Kurdî bi giştî heme bûne li ser wan jî nesekinîne. Îro roj tiştekî dî, hincetin dî, Muberririn dî dixin nav destê xelkê de ji bo xelk jê bê ê min ez dibêjim evaya şêweyekî şêwa ez dibînim revandineke ji bo istihqaqatê yekrêziyê ew nikarin pêdiviyê yekrêziyê bi cî cî bikin ji anha de problema çêdikin muşkila çêdikin û dara tavêjin nav dulab û tekerê ku Çûya diyalogê û guftûgoyê yek rêzî. Belê, Birêz Newaf, berî destpêkirina danûstandinan di navbera we û aliyê din yê Kurdî de, we hejmarek xalên baweriyê diyar kiribû di wê demê de, yek ji wan xalan doseya girtiyan bû. Gelo girtina van çalakvanan hevdemê berdewamiya van danûstandinan Ta çiqasî bandorê li serkeftina van danûstandinan dike? Birêz Newaf eger tu dengê min dibihîze? Wela min dengê te bes ji bo dosyeya girtiya te got tiştikî Belê min behsê kir ku ev yek yek ji xalên baweriyê di navbera we û aliyê din yê Kurdî de bû ku wê demê tê li bîra hemû kesî jî we diyar kiribû hejmarek xalên baweriyê hebûn yek ji wan doseya girtiyan bû. Berdewamiya girtina çalakvanan ta çiqasî bandorê li serkeftina van danûstandinan dike? Ême ez dibêjim ji xwe xelkê bêhêvî dike, xelkê me bêomîd dike. Ew xala te gotî a ku a baweriyê bû heta anha tiştekî zelal, tiştekî wadeh ji xelkê me re nehatiye gotin ji bo çareserî va girtiya. Ev yek ji wan sedem û hincetê ku dixistin nav destê miletê me de xelkê me bê hêvî dibû. Îro roj berdewamiya van tişta di nerîna min de dixwazin bigihê asta destpêkê. Tu amadebûn li ba wan tune ji ber ku yekrêzî gelek tişta wê bi xwe re bînê, wê mewzûê pêşmerga bi xwe re bînê, wê mewzûê xwendinê bi xwe re bînê, wê mewzûê ne nehebûna xelkê biyanî û ji dervî Kurdistana Sûrî divê yekrêzî kurdî kurdî bê. Ev qat tiştê hanê Diyar e amade bûna wan tund e ji bo vê yekrêziyê ji ber wilo jî. Problema çêdikin, mişkila çêdikin yek ji wan jî eva girtin girtin û revandina. Birêz Newaf, biryar e wek ku me behs kirî kêmê heftiyekî careke din danûstandin dest pê bike. Di xişteya karê we de enekesê heye ku hûn ê behsa mijara girtiyan û pêwîstiya diyarkirina çarenivîsa wan bikin? Min ji xwe ez dibêjim ne bes a girtiya, a girtiya yek ji wan xalê sereke mewduê pêşmerga û derbaskirina pêşmerga û şereketiya wa di bo berevaniyê de dosyeya xwendinê û xwendevana û pêdiviyê wê ye di mewduê şeraketa îdarê û hilbijartinê bibin hilbijartinê bibin di ser zemîneke ram ser ev tiştê hanê hemî jî wê bi vê qonaxa tê de diyalog guftogo bibe û hêviya me ew e evana hemû bi cî bi cî bibin zûtirîn wext û xelkê me jî karibê pêdiviyê jiyanê jî bi cî bi cî bibin di devera me de ji bo xelkê me karibe evê ku penaber bûne, evê derketine derkter bûne vegerin welatê xwe û cihê xwe. Hêviyê me ew in ku em karibin berdewam bikin. Di bin garantiyê dewleta Amerîka piştî vê qonaxa veguhêz û danîna îdara taze di Amerîka de û danîna nûnerekî ne di vê doseyê. Baş e, gelek spas ji bo mêvanê min, Birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya NKS li Herêma Kurdistanê.